Di bin navê Kongirê Faris Muhammed Tevgera Ciwanê Kurd kongirê xwe yê siyemîn li dar xist û li ser heyama sê rojan danûstandin di nava endamên kongir de bi rê ve çûn û Îmad Yûsif wekû hevrêzkarê giştî yê tevgerê hat nîşankirin. Projeya me ya Tevgera Ciwanê Kurd di piştî vê kongreyê de em nûkirin her tevgera xwe meyzênin, em mala xwe ya hundir û em xweşik pêk bênin, em peywendiyê xwe yê siyasî bi partiyê xwe yê hundir û re û yê Kurdistanî re em xurt bikin, em ser rêbaza Barzaniyê Nemir em bişopînin, em doza kurdayetî em pêk meşênin, em karibin ji ketevger Em tiştine nû bixine miletê Kurd de, em karibin avakirineke nû bixine tê de. Di nava kongre de danûstandinên dijwar hatin encamdan, nakokî derketin holê û mercên hilbijartinê sedemên sereke bûn. Bi rastî bêhtir pirsgirêk ser hilbijartina berhevkarê giştî ya Tevgera Ciwanê Kurd li ser mesela şahdê bû. Em hin gelek adî astengî şahide bêhtir kefaat dixwestin û li ser wê rengê belkî rabûn hev û heta belkî bi desta jî hinekî qerbaliq çêbû lê piştî hilbijartin hatin danîn ez dibêjim ev ya çare bû û dîsa wa hat hilbijartin û bi ser ket. Daxwaza dewletek federalî û firehizbî ji bo Sûriyê û lidarxistina Kongirê Netewî yê Kurdî û gelek guhertinên rêxistinî di nava pêrowa navxweyî de hatin biryarkirin. Ez gelkî spasiya we dikim ji bo vê textiya we ji vî kongirê yekemîn re bi vê hêza hanê ku çêbû Rojavayê Kurdistanê tehedîk bû ji heme tiştê ku dikevin pêşiya ew astengiyê ku dikevin pêşiya rewşa Kurdî de biryarên herî giringî ku me stendin di erkin tenzîmî de me heykelîk nû ji ji tevgerê re danî û a herî giring jî em di Rojavayê Kurdistan de me dawe kir enu wehdet coxrafiyet Kurdistan Sûriya we tebenî l-fidraliye el-qewmiye fî Sûriya teedudiye dîmoqratiye û me tebenî kir enu em ciz'ek in ji şoreşa Sûrî û em berdewamiyê li ser vêna dikin heta em mafê miletê xwe tesbît bikin. Tevgera Ciwanê Kurd di sala 2005 an de hatiye avakirin û di sala 2014 an de hate dobeşkirin û her beşekî rewatiya xwe tîne ziman. Kongirê Sêyemîn yê beşek ji Tevgera Ciwanê Kurd bi dawî hat û tê de hevrêzkarê giştî û desteya şopandinê hatin hilbijartin û biryarê ku hatîn standin di nava kongir de daxwaza lidarxistina Kongirê Netewî yê Kurd û her wiha daxwaza federaliyê ji bo Sûriyê wekû çareseriyê ji kêşeya Sûrî re. Ji xola kongir li Dêrikê, Smaîl Elî, Ark.